رز هنفی توران سیاستمدار و بردف که پاکی آمده لگل مدبه که هنفی دمایش باش برای و آرمانجا وان ارشان چیه دیدم که دا کش جوگی و هیچ ارشه یان گفک بوسر ترکیه نبویه بله نها وقتا کو وقتا مربله نره براستی ترکیه پر دخواست کو ایریشکی بسر کوبانه و من بیجه دا بوه لی بله و صافانه کر کو امریکا و روسیا گلوپا کسک جوان را پی نخست و حتانی ویگاوه سکنین ویگاوه جی جبوی ایریشا هوایی خویای کو ایزن ستندن چما ایریش دکن دتشت هیه یک Türkiye, devleta Türkiye li ser dijayetiya Kurda xu birêve dibe. Ê di diya jî hilbijartin hene li pêşiya me û iktidara heyî AKP û MHP iktidara wana di xeteriyê daye ku di pêş da hilbijartina kar bike ji bo ku hilbijartina kar bike Kurda êrişî Kurda dike ev jî sebebi didiye. İcar vakta ko em liviyad nerin ne bitene erişi Rojavaya Kurdistan'e dike. Erişi Başvure Kurdistan'e jî dike. Yani ev erişen li ser destkeftiyên milletê Kurdin jî. Başvure Kurdistan'e bi vî rengî dixwaze be istikrar bibe. Yani gere em biya rasta rast bêjin. İcar divê em bêjin êrişê da gelek kuştî û birîndar jî hene. Di nabevan da rojnabevan jî hene me wisa li gorî agahiyên ku me bi dest xistiye. Tirkiye not û neh sal e ku êrişa bi ser milletê Kurd da tîne. Ha di nav Tirkiye da di nav xwe da êrişa tîne ha jî li Başûrê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê êrişî milletê Kurd dike. Hetanî îro bi kuştinê, bi tinekirinê, bi qetilkirinê te tiştekî jî bi dest nexistin. Başa, niha êrişa asmanî dest pê kiriye. Bi raya we ev êrişana dê bi çawayekî berdevam bikin, dê derbazî warê zemînî an ku bejayî jî bibe yan na. Mebesta min Rojavayê Kurdistanê ye. Belê, niha دواره زمینی دا وکا که هی جوان را ایزن ندانه از نباورم که در باسی زمینی ببین لبله تدی ام بیجن او که ناف دولتی او پیوندی ناف دولتی و بخورا چه بینه مرب نزانه آبراستی ایجار شر لباکور جی که دمشه ایکو پکک دمشینه براستی او جی zararı dide milletime. Yani ev şer rej devlet ravetke ko devlet eriş bine ser kurda. Demek ol Mersin'e eriş çe bu deste meket keleka me mego avala ve devlet provokasyon pek bine o ve tek estiye kurda jiboy eriş ve zemin çeke. باشه نه اف ارشاد دبیجه طول ودانا باشه گک حنفی وزارت برابانی ترکیه دبیجه اف ارشاد طول برگرتن جبو بویره تقسیمی اف ارش پیش ارش استانبول پیکات که و ویرکی و سواک طول یعنی دیدم که داکو نقاش و گمان لسر وی ارشی هنه و پیاده و پککیجی رد کن که وان کربه چما گرک یعنی وسا ارش اواب به مهانه که بو سر ارشا سر روجاوا و باشور کردستانی نها هنزانن چوایه ev PKK vakta ko erişeke dike ev rejvi işi rabetke yani vakta ko Mersin'e bomba takandın riya bomba takandına İstanbul'e jî vekirin neko wankir henekî din kirin lek devlete kirstiye Kurda gotin emligori maddeya pêncî û yek a neteweyên yekbûyî rêkeftina neteweyên yekbûyî tev digerin o êrişî Rojavayê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê kirin. Mesele hin ki ev jî divê ku em Kurd viya lê meselê jî bibînin
و دوی کو پککه وی شری راوستینه ev şer zarar dide Rojava و Başure Kurdistanê o devleta Türk jî bira aqilê xwe bide serê xwe notu neh sale vî şerê hanê qirêj li hember Kurda dimeşînin ew nikarin bi qirkirinê û bi kuştinê û bi wêrankirinê Kurda biqedînin. Yêdî hat xwanê kirin. Besa PKK nakin, besa êrişa ser Rojavayê Kurdistanê dikin. Li Rojavayê Kurdistanê ve hetanî niha hiç gefek yan êrişek bo ser Tirkiye çê nebûye. Çima yani eva weke mehaneyekê hem carê bo êrişa dikin. Bo çi êrişî ser Rojavayê Kurdistanê dike? Niha Türkiye destkeftiyek li Kurê ji boy Kurda hebe wê êriş bike. Êriş dike. Mesele teb ev e. Dijayetiya milletê Kurd e. Lê wezîfekî hêzên navdewletî jî heye. Ew dewlet divê wezîfeya xwe bikin. Kîne ew hêzên navnetewî wek Emerîka, wek hevpeymana navdewletî divê ku piştgiriya Kurda bikin rê nedin van êrîşa. Em baş dizanin ku Kobanê ciyê sembola destpêka têkbirina Daişê ye. Çawa dibe ku hêzên navdewletî ravin vê îzne vê êrîşê bidin. Bi rastî meriv wexta li vê meselên nêre meriv hinkî li van hêzên navdewletî jî matmayî dimîne. Ab rastî. Başa. Geko em aliyekî dinê jî binêrin. Gelo ev êriş amadekariyên hilbijartinên pêşwextin ku hinekî behsa wê jî tê kirinê bo vê êrişê. Niha xuşka hêja ez nebawerim ku hilbijartinên pêşwext çê bibin. Lê ji xwe ji hilbijartina ra hindik ma. Lê êrîş ev dijayetiya Kurda li gorî îxtidarê ji wan ra pirîm tîne. Pirîma siyasî tîne. Ev ji wê bonê dijayetiya Kurda êrîşa ser Kurda haziriya hilbijartinê bi xwe ye. Di hilbijartinên 2018 da me dî ku çawa encamên hilbijartinê bi çawayî hatin guherandin bi şer. Ewlê têk çûn piştî wî di sê meha da hilbijartina didiya hat kirin û şer dest pê kir û îja camê ra bi rêjeyekî bilind hatin ser îxtidarê. Gelek spas. Eviyanê jî dîtine û li wê gore tevdigerin. Gelek spas kim bo birêz Hanfî Turan siyasetmedar û berdevkê Pakê. Go li Amedê gelme bûyî spas kek Hanfî.